Bînerên me eve demek bû dihata gotin ku ew ê di navbera Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Veguhêz ya Sûriyeyê li Parîsê civînek pêk were. Lê diviya bû ku ev civîna ku pêk bihatana 25 Tîrmeha derbasbûyî pêk bihata lê ji ber nebeşdarbûna Hikûmeta Veguhêz ya Sûriyeyê hatibû paşxistin yan jî derengxistin û herî dawiyê jî Hikûmeta Veguhêz ya Sûriyeyê ragihand ku ew ê beşdarî vê civînê nebin. Sedema nebeşdarbûna xwe jî îdia kir ku ji bo pêkanîna konferansa yekhelwestiya pêkhateyên Bakur Rojhilatê Sûriyê ye. Lê ya balkêş ne ev e, ya balkêş ew e ku ev biryara hikûmeta veguhêz ya Sûriyeyê piştî serdana Wezîrê Karê Derve yê Tirkiyê bo Şamê beriya konferansê bi rojekê hate dayîn. Heta niha hevdîtinê di navbera Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriyê û Hikûmeta Veguhêz ya Sûriyê de encam negirtiye. Herî dawî nehê Tîrmeha 2025 an li Şamê civînek hatibû darxistin lê bê encam mabû. Civîna ku dihate payîn 25 ê Tîrmehê jî li paytexta Fransa Parîsê pêk were ji ber neamadebûna Hikûmeta Veguhêz ji bo dîrokeke nediyar hatibû paşxistin. Îro Hikûmeta Veguhêz bi fermî eşkere kir ku ew beşdarî civîna li Parîsê nabin. Ev biryar di ajansa Hikûmeta Veguhêz ya Sûriyê Sanayê de li ser zimanê çavkaniyeke fermî ya hikûmetê hate ragihandin. Sedema biryara nebeşdarbûna li civînê jî weke konferansa yekhelwestiya pêkhateyên Bakur Rojhilatê Sûriyê hate nîşandan. Tê îdiakirin konferansa ku pêk hatiye çarçoveyeke netewî ya berfireh temsîl nake û hewldanek a navneteweyîkirina kar û barên Sûriyê ye. Dîsa tê îdiakirin ev konferans ne li gorî peymana dehê Adarê ya di navbera hikûmetê û Fermandariya Hêzên Sûriya Demokratîk de ye. Her wiha konferansa ku pêk hatiye weke derbeke li dijî hewldanên danûstanê tê pênasekirin û ji ber vê jî tê gotin ku wê hikûmeta veguhêz beşdarî tu civînên ku li Parîsê hatine pîlankirin nebe. Lê beriya ku konferansa yekhelwestiya pêkhateyên Bakur Rojhilatê Sûriyê pêk were, dewleta Tirk bi gelek aliyan di nava hewldanên astengkirina civîna li Parîsê de bû. Dewleta Tirk heman siyaseta xwe ya dijber ya li civînên Astana û Cenevê li dijî civîna li Parîsê jî nîşan da. Dîsa rojek beriya konferansa yekhelwestiya pêkhateyên Bakur Rojhilatê Sûriyê ango heftê Tebaxê, wezîrên karê derve yê Tirkiyê Hakan Fîdan çû Şamê û hevdîtin kirin. Balkêşê ev biryar piştî wê serdanê hate dayîn.